Selat û selamê Xwedê li ser bin. Li mêja nîvroyê bû, li pêşiya 1000 heb sehabiyê kîram li mêja nîvroyê dikirin. Li ser li mêja nîvroyê bûn. Divê wexta ku selam da li ser li mêjê divê bala Xwedayê hebekî pîrek kete hundirê hewşa camiyê, ev pîrek ji bin lingê wê hetanî serê wê temamî xweyn bûn. 14 heb kezî divê dostiyê wê de girêdayî bûn, berê xwe da nav cemaeta misilmana divê gazî kir, got ey gelî cemaeta Îslamê Muhammed aleyhîsselam pêxemberê axirê zeman di nava we de kî ye? Divê wê wextê Hezretî Ebûbekrî binî Sedîq radiyallahu teala anhu dibê rabû piya destê xwe da ser hev û dû wisa bi nezaket dibê gazî kir got ey diya min berê xwe bide nava cemaeta Îslamê hîv û ro li ser çavê kê be pêxemberê axirê zeman ew e. Ev pîrek divê berê xwe da nava cemaeta misilmana berê wê kete pêxember yanî îsbat bû bi çavê xwe jî dî ku hîv û ro li ser sûretê wî yê bimbarek e. Divê Pêxember aleyhîsselam lê li ba ket got ey qîza min ka derdê te çi ye bibêje. Got ya Resûlallah ez qîza qiral im li Seylanê. Bavê min qiralekî pir mezin bû pir jî meşhûr bû. Rojekî em di hundirê mala xwe de raketî bûn şev nîvê şevê bû. Me ew qasa dî qîrîn ji bavê min çû wisa bi qîrîn wisa bi ecele wisa bi heyecan hem digiriya hem dikir gazî û kelîma tewhîdê ber bi navê te daniya. Yalnız ya Resûlallah me nizanbû çi digot. Girîna wî heta ber destê sibê dewam kir dibê me temamî nifûsê hundirê malê bi tevê em heft xwişk bûn diya min sê heft jî birê min hebûn. Me temama rakir dibê ji me re got ku min îro pêxemberê axirê zeman îşev di xewna xwe de dî û ez îsbat dikim ku dînê me yê bav û kala ku pût û senem û şeytan in qet'iyen ti tişkî di wan de tune sonî agirê cehenemê ye. Pêxemberê axirê zeman aleyhîsselam Hezretî Muhammed li bajara Medînê ye pêxemberê heq ew e û pê re hem digo hem digiriya ji me re got kelîma tewhîdê tekrar bikin. Divê ya Resûlallah merivê son bixwara bi Qur'anê ku 100 salî wî li ba te qediyabû wisa ulemakî bû ku ji 12 îlma mintehî bûna jî dîsa wek wî nikaribû nesîhetê dînî bikira. Ya Resûlallah divê me temama kelîma tewhîdê ber bi navê te got me îman bi te anî serê sibê ro nêzê ku tê de bide divê gazîkêr emir da temamê qumandana li hev û dinê top kir gol defa warê xim herçî ku sêfîl û pîrek û sebî esker çi hene temama derxin meydanê hînkî nituxeye zê derke me nava we ji we re bêjim. Ya Resûlallah divê qumandana emrê bavê min bi cî anî mexlûq di bajêr de nema herçî ku teblîğa misilmanetiyê li serê heq dibû divê temamî derketine meydanê bavê min bi diyarê text ket û nava vê cemaetê divê gazî wan kir. Got ey gelî cemaetê, ey gelî însana, ev dînê bav û kalê me ku ji berê hetanî ena ku em tapmîşî wî dînê dibûn, dînê pûtperest bû, ti menfîetkî jê re tune. Min îşev Muhammed aleyhîsselam pêxemberê axirê zeman min di xewna xwe de diye, ez aşiqê nûra wî bûme, win temamî bi devê xwe bibên qelbê xwe jî tesdîq bikin, kelîma tewhîdê ber bi navê wî bînin. Ev ê ku dilî wî tune be qebûl nake bira ji nava qewmiyeta min derkeve, rêya wî vekiriye ku da diçe birahare. Divê ya Resûlallah wexta ku bavê min vê gotinê got merivê son bixwara ku temama qewmiyetê ji piçûka hetanî mezina tedî bû wek pez û miya ku di bera nava hebû dinê bidî deng û qîrîn bi wan ket û kelîma tewhîdê gotin û giriyan. Ya Resûlallah dibê ev xweşiya me bi qandê mehekî dewam kir, Re'silxûl heye qiralekî pir zor e li bajara Yemenê. Pê hesiya ku qewmiyeta bavê min temamî hatiye îmanê û hatine ser dînê te, dînê heq. Em rojkî li malê rûniştî bûn me bala xwe daye sê heb elçî ketine hundirê bavê min. Li bavê min kirin qîrîn ji bavê min re gotin em ena ji bajara Yemenê tên em elçiyê Re'silxûl in. Re'silxûl wisa hêrs biye agir ji devî dibare. Ji me re gotiye ji qiral re bibêjin. Eger dîsa li ba dikeve ser dînê bav û kala em birê hev in. Eger li ba nakeve ser dînê bav û kala terka dînê Mihemed nake ez ê bajara wî xirakim. Ya Resûlallah divê wexta ku bavê min vê gotinê jê seh kir, bavê min ji wan elçiya li ba ket, got ji Re'silxûl re bibêjin 100,000 car le'net li dînê bav û kala, li şeytan û li pûta be. Ez terka Mihemed nakim lewra ku ez werim şewitandin jî. Divê ya Resûlallah van elçiya li ba ketin çûn, sê roketa arê stêrkê riyê asîmana dim qey ew ê hîsabê wan yanî texmîn dikim daha zêdetir bin. Çadir û esker li dora bajara bavê min top bûn. Bû xêrîn divê gotin eskerê Re'silxûl û bi tevê qumandanê Re'silxûl hatine herbê dixwazin. Divê ya Resûlallah wê wextê ti temaşa betlê Îslamê bikira ku esker derdiket û selewata ber bi navê te daniya û diketine herbê, pîreka jî dikir xêrîn û dikir gazî, ya Resûlallah digot tu namûsa me îro di nav kafir de nebî îlakê. Divê ya Resûlallah ez bi ezemeta Xwedê û navê te kim, herçî ku pehlewan di bajêr de neman temamî şehîd ketin. Hemd ji Xwedê re û ji mezinatiya te re namûsa ti mexlûqî neket nav dest û piya. Em qewmiyeta hindik bi tevê sebî û pîreka ku em man, êsîr olaraq me birine nava xwe û ti keskî ji qarşê me nebû. Me birin li bajara Yemenê ez û her şeş xwişkê xwe me 40 ro heps kirin. Rojkî divê me bala xwe dayê. Deheb zabitê wan hatin ber derê wê nezaretê dê me ji hundirê wê hepsê derxistin, ji me re gotin werin qiral Re'sulxûl gazî ve. Ya Resûlallah ez û her her şeş xwişkê xwe em çûn hizûra Re'sulxûl li ser textekî zêr rûniştiye. Serî wî di ber wî de ye pir bême'de ye. Dibê ji me re got ez pir eyb dikim li we mêze bikim, înşallah ez bêm hûn ê wek gotina min bikin. Dibê ya Resûlallah xwişka mezin ez bûm li berê Xwedayê dibê min got kafir ka bibêje gotin û pirsa te çi ye? Dibê ji min re got ey qîza qiral tu jî were wek bavê xwe neke li ba keve ser dînê bav û kala dev ji dînê Mihemed berde ev wana fikrê di xirab in win bi xwe re digerînin bav û kala ewqasa li ser vî dînê hanê koka xwe anîn xwe yox kirin û win jî Eqlekî hindik ketiye serê we, mêjiyê we tine, win bi pay Mihemed ketine, ka Mihemed kî ye, li ku ye? Ya Resûlallah, divê wexta ku Resûl vê gotinê min jê seh kir, min tû kir nav çavê wî, divê min cewabê daye, divê min got kafir, ez bi ezemeta Xwedê kim û Mihemedê Medînê kim. Ti min ena bişewitînê jî ez terka Mihemed nakim ku bi tûnin canê min bibin wek qulê seradê li ber şûrê te. Ya Resûlallah dibê wexta ku wî ji vê gotinê ji min seh kir, destê xwe avête ya xwe xwişka min a yek anî ber min, rabû piya şûr li serê wê xist, bi gewdê wê girt û da ser serê min. Xweyna wê li serê min ket di bin lingê min de avêt, dîsa li min tekrar kir, dîsa min tû kirê. Xulase dibê her şeş xwişkê min li ser serê min şerjê kir û her çar şeş xwişkê min jî porê wan dibê jê kir. Ku porê şeş xwişka 12 kezî ne, di do jî ê min 14 kezî ku we tu bi çavê xwe dibînî bi serê min ve girêdaye. Tu cilê min jî dibînî ku temamê xwe ne, bi ezemeta Xwedê kim temamê xwe ne xwişkê min e û min berda guhara bajara Medînê ew Mihemedê ku tu pê girtî wî bira were heyf û întîqama te ji min bistîne. Ya Resûlallah dibê ez hatime ka tu ji min re çi dibêjî? Dibê wê wextê yalnız Hezretî Eliyê kurê Ebû Talib radiyallahu teala anhu ku zavê pêxember bû hem de kurê apî wî bû hem de şêrê Xwedê bû. Bi xeyrî wî temamî sehabiyat hundirê camiyê de bûn. Hezretî Elî jî nehatina wî jî ku pir nexweş bû wisa nexweş bû ku nikaribû bata camiyê li mêj bikira. Pêxember aleyhîsselam divê li ser Zubeyr heviye kurê meta wî bûye divê li ser liva ket goya Zubeyr vê pîrekê bigire û bibe mala me. Hezretî Zubeyrê kurê meta pêxember pîrekê helanî divê bir teslîmê mala pêxember kir û li ba ket hat. Divê wê wextê pêxember aleyhîsselam sehabiya li ba ket go ey gelî sehabiyê Îslamê we kê Re'silxûl diye? Wê wextê Hezretî Umerê kurê Xetab radiyallahu teala anhu ku pehlewankî li pey Hezretî Elî jî ew bûye. Radibe piya dibê ya Resûlallah dibê min wî dî. Dibê ya Umer te Re'sulxûl çawa dî? Dibê ya Resûlallah eger ne Xwedê be şûrê mexlûqa ku li ber Re'sulxûl were kişandinê qet'iyen tune. Wisa kafirkî zor e, wexta ku xeber dide canê me li ser ev û dû nasekine, ti damarkî mêraniyê di ujûda însan de namîne. Dibê wê wextê Pêxember aleyhîsselam emrê temamî sehabiya kir ku em ji hundirê bajêr derkevin. Pêxember divê da pêşiya sehabiya tekbîr û selewata anîn ji hundirê bajara Medîna Minawer derketin derva. Derketine çolê, dibê Pêxember eleyhîsselam li orta sehabîya rûnêşt, sehabî jî temamê li dorê helqe girtin û li ser çoka dibê li ber sekinîn. Pêxember eleyhîsselam dibê li sehabîya li ba ket got, Ey gelî sehabîya, kî heye di we de ku ena berê xwe bide bajara Yemenê, ba Re'sul'ûl û bi ya xwe wî bigire jê re bê kafir were îmanê. Dibê ew xwesta ku navê Şeddadiya kafir hebû, sehabiyê ku cesaret bikira rabiya bigota ez ê harim tune bû. Di neqil dibê Pêxember eleyhîsselam li wan tekrar kir, kesê cewabê neda neqila siya got bi ezameta Xwedê kim, merivê ku berê xwe bide bajara Yemenê hare ba Resûlûl û jê re bê kafir were îmanê, qesra min û wî di roya axretê di cennetê de mexlûq ew ê ji hev û dû nede naskirin. Wê wextê divê Hezretî Ebûbekirê binî Sedîq rabû piya got ez ê harim. Divê Hezretî Ebûbekir ra pêxember got rûnê Umerî binî Xetab rabû, ji wî ra got rûnê Usmanî binî Efad rabû, ji wî ra jî got rûnê Zibeyrê kurê Meta pêxember eleyhîsselam divê dişirmî ji wî got ez ez jî bibêjim ez ê harim belkî ji min ra jî bê tirûnê. Ez dixwazim ev qesr û qûnax bibe qismetê min. Hezretî Zibeyr divê rabû xwe ji nava sehabiya dizî û berê xwe da malê. Divê xwe pîreka xwe Mala xwe da helalkirin, siwarê hespê xwe bû berê xwe da bajara Yemenê. Em tekrar li ba kirin ba Pêxember eleyhîsselam. Pêxember li gelek sehabiya teklîf kir. Kîja radibû ji wî re digot tirûnê, xulase divê ro piştê nîvroyê bû. Mêze kirin zeraqê tavê bi qandê mîsqalê zerre nade riyê erdê. Dinya hefteveq erd hetanî asîman divê temamê kete bin ziyê. Bala Xudanê Hezretî Cebraîlê Emîn li ber Pêxember eleyhîsselam nazilê riyê erdê bû 600,000 qanat pêvane. Heft tebeq erd ji qap hetanî qap temam ketiye bin sîwana baskî wî. Berê Xuda Pêxember goya Muhammed eleyhîsselam selamê Rebbî ji te re hene, afiyet be. Selamê Rebbê te ji te re hene kerem ke wehya xwe bibîne. Pêxember eleyhîsselam di wexta ku li wehya xwe mêze kir, Xwedan Teala Ezze ve Celle jê re gote Ya Muhammed selamê min li ser te be. Zibeyrê kurê meta te xwe ji qafîlê dizî çû malê, xwe bi mala xwe jî da helalkirin û way kete rê. Ti ena bi rê ke vihare Eliyê şêrê min di îmdada Zibeyr de bişîne, şerê Resûlhûl pir zor e. Ew qasa mêze kirin Cebraîlê Emîn dîsa nazilê riyê asîmana bû, Muhammed eleyhîsselam rabû, Tekbîr û selewata anîn divê hatine camiyê. Hezretî Muhammed divê ji sehabîkî rago, ew sehabî jî ku Hezretî Umerê kurê Xettab bû divê ji rago ya Umer hare mala Elî gazî Elî kevra nesekine bê, eger nikaribe jî wî hilgire. Divê Umerî binî Xettab wexta diçe nava derî çav vera Hezretî Elî dide, yanî li gora qenaeta wî dibê di mewtê de ye, dibe rih de ye. Dike nake dibê nikare ku pê re xeber bide. Tu quwet û taqet nemaye ku zimanê wî nare nayê ku xeber bide. Hezretî Umer dibê pir mehcûb dibe li ba dikeve dibê ya Resûlallah texmîn dikim dibê Elî di mewtê de ye. Mihemed eleyhîsselam bi tevê Umer û Usman û Ebû Bekir dide pêşiya wan berê xwe dine mala Hezretî Elî diçin wexta ku derî vedikin Hezretî Elî dixwestin ku ji ber Pêxember eleyhîsselam nigê xwe bikişîne kir nekir nikaribû nigê xwe jî bikişîne ber xwe. Muhammed eleyhîsselam di vê emir de navê kolê Hezretî Elî navê wî Qember bû. Di vê gazî kir got Qember got le bê got kodkî av bîne. Di vê kodekî av anî pêşiya xwe ya Eşedê bimbarek kir navê pê de xwend ji wan sehabiya re got Elî bigirin ji min re rakin. Di vê Umer û Usman û Ebûbekir bi Elî girtin rakirin piya di vê Hezretî Pêxember di vê bi wê tasa avê girt wê kodê û li nava serê Hezretî Elî kir. Hezretî Elî dibê wexta ku koda avê li nava serî bû merivê son bixwara ku wek teyrê baz bû dibê hema ji piya dibê li çoka li ber pêxember sekinî. Muhammed eleyhîsselam li ser liba ket goya Elî sivikayiya canê te çawa ye êşa canê te goya Resûlallah ez bi Xweda kim xulqa me kiriye min ji xulqiyeta xwe hetanî ena sivikayîkî wek vê deqe û vê saniyê li ser bedena min tune. Go ji xebitandina Zilfeqar re diçe wanê goya Resûlallah eger Xwedê emir bike ez ê bi Zilfeqar dinyayê xira kim. Goya Elî rabe emrê Rebbê me wisa pê heye, Zibeyrê kurê meta min çû şerê Resûlûl, digere bi yardima wî teqwiye olarak xwe yar. Hezretî Elî dibê rabû siwarê dondilê bû xatir ji pêxember bi tevê sehabiya xwest. Zilfeqar girê da kete rêya bajara Yemenê. Em îca li va kevin ser Hezretî Zibeyr. Ku bi rê de Hezretî Elî pir olacak têne serî wî. Egile dibe disekine, feqet Hezretî Zubeyr dîrekt disek. Ne ew qarşê kesê dibe ne kes qarşî dibe. Hezretî Zubeyr bi diyarê bajara Yemenê dikeve, deva xwe ber dide û xusa wekî feqîra dibe, dike daxilê nav bajara Yemenê dibe, dibe dewriya Resûlxûl wî digirin. Wexta dewriya wî digire ji Hezretî Zubeyr re dibêjin tu çi keskî dibê wele ez feqîr im ji Nesraniya me. Ez hatime digerim li ba qiral belkî qiral yardimkî bide ke ji min re ez sebiyê xwe pê xwe yî kim. Dewriya dibê wî hev tîne wî dibe jê re dibên îro elarama me ye. Hawê ku xwedayê me dibêjin ew ê casûsê Mihemed werine vir dera Resûlxûl elarmkî pir mezin daniye. Ka em harin toplantiyê. Evan dewriya Hezretî Zubeyr ev tînin divê Hezretî Zubeyr wexta diçin nêzê elarmê divê evan eskere jî daxilê elarmê dibin dareka pir mezin hebûye. Hezretî Zubeyr divê birê dikeve çe ser darê. Dar pir bilind e. Ji temamê esker û bajêr re jî hewale nêzê esker e. Divê bala xwe bidê kê ku mewcûda eskerê dora Re'sulxûl her kêlekî wî 80,000 esker, eskerê di merasimê de ye. Wexta ku qîrîn bi Re'sulxûl dikeve, Hezretî Zubeyr gotiye, Ez bi ezemeta Xwedê kim. Re'sulxûl wisa kafirkî zor bû, wexta ku qîrîn pê diket, eger ev ne di nava du guliyê darê de bûma, ji tirsa ez ê ji ser darê biketama xwarê, wisa dilerizî bû. Eskerî wî wekî zilê di nava avê de wisa ku bi dengê Resûlxûl re esker diçû dihat, di hev re derbas bibû. Dibê min bala xwe dayê kê ji ber pûtxanê yek wisa qîrînkî jê çû baz da û dengekî başqe jî hat min zanibû ew dengê din ne dengê însan e, dengê şeytan e. Ev meriva te va Resûlxûl got Xwedê hêrs bîye dike dinyayê xira ke. Resûlxûl dibê ser serqot û pêxwas dibê min bi çavê xwe dî. Çû ber pûtxanê dibê xwe ser zik kişand. Ber derê pûtxanê derê pûtxanê vekir û dibê min bala xwe da şeytan bi ser da kir xeyrî. Jê re goya Resûlxûl eger ne ji min be halê we perîşan e. Casûsê Mihemed daxilê nav bajara Tebîye li kê dere wî bigire bi îşkenca bide kuştinê. Wê wextê dibê min bala xwe da Resûlxûl li ba ket û bi ser esker da got. Ew casûsê ku hatiye vir dera tikê derdaye gere win ena wî derxin. Xulase dibê esker digere yek wî serê darê dibîne tike qîrîn dibê va li ser darê ye. Esker dor jê distînin jê re dibên tu neyê xwarê em ê te bi şûra perçe bikin. Hezretî Zubeyr ji hatina xwarê re êdin mecbûr dibe. Di guliya re wexta tê qalindiya darê xwe ber dide berê xwe berjor dike dibê ya Rebbê min tu agayê pêy sozê ku min bi Mihemed eleyhîsselam re da ew ê neyê cî. Ez peya bim û van kafirayê min bikujin, ew gotine yê di zikê min de bimîne. Divê wexta ku xebera xwarê da bala xwe dayê kê çavê wî girtiye, divê wê miheqeq ji para li min bixin. Mêze kir kes qarşî nebû, divê wexta ku li kafira li ba ket mêze kir ku temamî kafira li ser darê mêze dikin. Ji hev re dibên hê li ser darê bû him dabûn za ku de çû. Wê wextê fehm dike ku ji terefî layî de hat perdekirin. Divê mixarekî hebîye nêzê darê hema direve çi dikeve hundirê wê mixarê. Di hundirê wê mixarê de ye divê bala xwe didê kê bû qêrîna Resûlxûl divê gazî dike ka we casûs nanê ji re dibên ya qiral hê don li ser darê bû û ku xwe berda were xwarê hûn dabû. Divê dengê Resûlxûl tê kê ku Resûlxûl gazî dike divê casûsê Mihemed revo kene wî ji ber we xwe dizî ket cî kî lez kin wî bigirin bînin. Û baz didin yek diçe mêze dike wa di hundirê mixarê de ye. Gazî dike dibê va di mixarê de. Dirêj dike dibê Hezretî Zubeyr sîlehê wî yan li xencer pê re hebûye. Heft heb dibê dikevine hundir her hefta jî bi xencerê gever dike. Resûlxûl dike qîrîn dibê eskerkî pir xwe li hundirê mixarê qirase dikin di sê heb jî gever dike û wî êsîr digirin. Hezretî Zubeyr wexta êsîr digirin xencera wî jê distîn bi milî digirin Resûlxûl dibê wî bînin. Wî dibin ber re Silxûl, tebî esker wî ber didin, esker dikevine asas turişê dema ji cî baz dide û biya xwe yî digire, dibê kafir were îmanê. Dibê kafir laneta Xwedê li ser be, dibê pê keniya, dibê goya meriv, îman li ku ye? Ew merivê ku te şiyande vir dera, ew sebebê rihê te û heyata te bû, lê te çi bi eqilê xwe kiribû ku te hatî? Hezretî Zubeyr dibê cewabê da yekê goya kafir, Ez bi Xweda kim ku xulqa me temama kiriye. Ev ê ku min şiyandiye bibê xwe bavêje agir jî ez ê xwe bavêjim êk. Ev kafir dibê emrê eskera da ku viya bigirin. Ez bi pût û sanama kim, piştê saetkî din ez ê werim teftêşê kontrola wî bikim. Eger bi qandê serê derziyê di canê wî de sorayî û spiyayî hebe ez ê we temama bikujim. Hûn wisa bi qamçî û bi dara lêxnekê canî dikin wek boyax. Devekî şer jê kin, piştê ku we canî kir wek boyax, wî têkin hundirê postê devê û girê din. Deyne ser vê qûmê ber tava Kerbelayê bi qandê saetkî ew ê post lê hişk bibe, hazir kin ez heta têmê. Wek Resûlxûl gotiye dibê van kafira wezîfa xwe tînin cî. Resûlxûl wexta diçe dibîne eynen wisa ye. Di hundirê postê devê de wî girê didin. Singî wî dibê çokî wî dikevin singî wî û bi şirîta wî postê devê jî lê tekrar girê didin. Dibê wî datîne kevirekî jî ewa dispêrekê. Dibê devê xwe tê goyî dibê ya meriv ê ku te şiyandibû vir dera bira îca were te ji vir xelas ke. Em îca li ba kevin ser Hezretî Eliyê kurê Ebî Talib ku kafira gotiye ka Eliyê Ebî Talib ku hûn dibên şêrê Xalib. Dibê Hezretî Elî wexta ku dikeve rê diçe dibê di topraxê Mekkê re derbas dibe. Dibê şeytanê wê der jî gazî qral û qumandana dikin. Dibê evê ku bavê we û diya we û qewma etbaeyê we û eqrebayê we dibê kuşt, dikuje û ew ê ji îro pê de pir bikuje dibê. Kete toprax dibê bavê ne pêşiyê wî bigirin. Dibê Hezretî Elî ji xwin haya wî tişkî tine. Dibê ordî qumandaniyê wan kafira dibê radibe ordîkê esker li hev dicivîne. Dibê. Ji ordiyê re dibê Elî hat ket topraxê me em ê bavê me pêşiya me Elî bikujin. Dibê wexta ku wisa vê xeberê ordiyê jê seh kir dibê pehlewankî di nava wan de heye navê Ebdullah ye. Dibê ji nava ordiyê derket got en arim. Qumandanê Mekîya dibê jê re got qey ti emrê pût û sanema ti dişkînî? Dibê ez emrê pût û sanema naşkînim yalnız merivkî ordîkî hare pêşiya wî ez bi wê ordiyê re narim. Ê dibê ku tu bî tê çawa bikî dibê ku ez bim ew yek e ez yek im ez ê arim. Dê pehlîwan dişirmîş dibe ev meriv nare û ew meriv wisa texmîn dike ku wisa pehlewan e bi temamî ordiyê ye jî ku ew neçû ordî bi tenê hare qîmeta ordiyê jî tune. Dibê jê re dibê xulase mecbûr dibe êdin ji gotinê re dibê dihare. Dibê wexta ku ji navê derdikeve îkincî û uçincî pehlewan jî derdikevin dê em ê bi te re bên. Wê gotina wan jî red dike, dibê naxwazim hûn bi min re werin. Ev vana dibê filan kes, em bi te re bên şixin em qarşî te û Elî nabin. Em ê temaşe wela re bi we re werin. Wextê we li hev xist em ê temaşe bikin û piştî wî jî ku me hev û dû nedî we ya xwe heta miqdarê dîtinê em sebra me qene bi hev û dû re tê, em ji xwe bi hev û dû re digerin. A dibê ku hûn ji bo temaşê werin, werin. Ez ê we qebûl bikim. Dibê Hezretî Ebasê apê pêxember jî malê ticaretê dibê birbû çûbû Mekkê. Dibê Hezretî Ebas dibê ji kolê xwe re got kole tu dibînî ku wa şêwra kuştina Elî dikin. Dibê kole dibê belê ya Hezretî Ebas dibê ez dibînim feqet ji quwet û îqtîdara me dere ka em çawa bikin. Dibê ya kole siwarê hespê be û xwe bigihîne Elî ji Elî re bibêje Elî apê te pir li te selam kiriye kafir derketin tehqîba kuştina te te di cîkî de xafil derbê li te nexin keys li te neynin. Tu xwe bigînî yekê vê xeberê bidî yekê ev ezemeta Xwedê kim malê min ji sulisê yek ji ma û ez ê te ji koletiyê jî azad bikim wekî din tev ji te re. Kole dibê siwarê hespê dibe digere hetanî êvarê divê Hezretî Elî nabîne. Mexrîb kiye li ba dikeve tê dibê ji xwe ez ê din harim ena Hezretî Ebas çiye Medînê ez ê jî harim. Dibê wexta ku ji wê der de li ba dikeve û tê. Dibê hinkî şêr û kelama dibê li ser Hezretî Elî. Hezretî Elî jî bi emrê Xwedê li biniya wî newal kiye, dondil li wê der li wê der girê daye û dibê li ser limêja mexrîbê biye. Selam dide bala Xwedê merivkî siwar e, derbas dibe û we li serê kelama dê. Dibê Hezretî Elî gayî dike dibê ya meriv ka were ti kî? Dibê kole wexta ku vê gotinê seh kir şûr dikişîne û were bi Hezretî Elî diçe. Hezretî Elî ji re dibê kezab. Te heta ena gazî Elî dikir, te qala mêranî û wesfê Elî dikir, te ena jî şûr li min dikişînî. Divê mêze tê ku Hezretî Elî ye şûrê xwe davê û te ziyaretiyê dike. Divê ya şêrê Xwedê, hal û mesele kafira ev e, tehqîba kuştina te dikin haya te ji te ev e. Kole û Hezretî Elî dibê wisa xeber didin, divê ne bînayî ji bînayê Hezretî Elî tûjtir hebûne, ne goş ji goyî şiyartir hebûye. Divê Hezretî Elî divê kole divê lebê, divê dengê. Lingê hespa tê te dibê nayê min ya şêrê Xwedê. Qeder kî dibîne dibê dengê xeberdanê tê te dibê wela nayê min. Dibê wela wayê yek ji hevalê xwe ra dibê. Dibêje hema Elî îşev li vir dera bûna. Dibê Hezretî Elî wexta ku vê gotinê dibê dibê kole dibê ya şêrê Xwedê ez bi ezemeta Xwedê kim ew merivê ku tehqîba kuştina te dikin ew e. Ê dibê kole ku tehqîba kuştina min dikin divê tu jî ena darbê mêrav bî. Dibê bi Hezretî Elî mêze dike hatin seriya wan re derbas bûn yanî mîqdarê 500 metreyî tebî tariyê din ketiye erdê divê diçin ji wan wê re derbas dibin û dê vana peya dibin. Nanê xwe yê şîva êvarê datînin ber xwe, dest bi şîvê dikin, divê Hezretê Elî xwe ji navê berjor tezî dike û Zulfeqar ji xwe pêva girêdaye. Divê diçe, Zulfeqar qet ji kalan jî nakişîne, divê diçe nêzê wan. Wisa texmîn dike ku qûmê bavêje, qûm bikeve nav nanê wan, nan li wan biherimîne. Qûm davêje, divê Ebdullah pehlewanê mezin divê serê xwe bilind dike. Ji ûçincî pehlewan re dibêje. Baz de dibê ev ya mêrê şevê ye dibê ara serî ji yeke serî ji ma bîne were. Dibê ev ûçincî pehlewan şûr kaş dike û ber bi Hezretê Elî tê çiqa tê û pêxusûrî lê dikeve. Yanî îman bi pût û senemê xwe tîne ku nikî jî wa xwe di nigê dudiya bavêje ev ê bikeve. Îmkana çûndinê tune dibê li ba dikeve. Wexta ku tê ba wî Ebdulayê pehlewanê mezin dibê ew Ebdula ji re dibê ya Ûçincî pehlewan te çima serê mêrê şevê jê nekirinanî? Divê eleqedera min bi mêrê şevê tune. Ez hatime serê Elî jê kim. Herçî ku mêrê şevê ne îşê min û wan bi hev tune. Divê wê wextê birincî pehlewan ji îkincî pehlewan re divê divê baz de. Divê îkincî pehlewan baz dide wexta ku tê ber Hezretê Elî. Yanî texmîn dike şûrî destî nekeve li Hezretê Elî xe. Divê Hezretê Elî bi betanê zikî wî digire û dikişîne ber xwe. Kafir xwe nabîne, ew xwe mêze dike way çoka wî li ser singê wî ye û devê xwe dike goyî dibe kelîma tewhîdê bîne. Kafir dibe ez terka pût û senema nakim. Şûr lê dixeyî dibe kafir geber dike serî jê dike. Wexta ku serî jê kir dibe di qîrîn bû birincî pehlewan dikeve. Birincî pehlewan jî wisa dibe bi sur'etlî tê serê bi betanê zikî wî jî digire datîne erdê. Çawa devê xwe dike goyî dibe kelîma tewhîdê bîne, dibe pê re dibe eşhedû en la îlahe îllallah we eşhedû enne seyyîdena Muhammedan Resûlallah. Belê navî Ebdullah bûye. Dibe Hezretî Elî jê re dibe ya Ebdullah. Ew merivê hevalê we yê ewilî ku hat dibe çima li ba ket? Dibe ya şêrê Xwedê. Wela ewilî hat me jê re got tu herî serê mêrê şevê jê kî bînî. Û Xwedê qeder kî hat li ba ket di vê mejere got te çima nanê got îşê min mêrê şevê tune ez hatime pêşiya Elî. Divê ez bi ezameta Xwedê û mezinatiya pêxember kim divê. Ew pêxstûrî lê ketine û nikaribû li ava ta. Yanî ji heddî wî zêde bû. Dara tecrûba îmanê em ê ev bikin. Ha re jê re bibêje eger nutqen îman di qelbî wî de hebe Tu wexta jê re bibêjî ha re ba mêrê şevê, ji mêrê şevê re bê were bibe yardimciyê me em Elî bikujin. Eger îman pê re hebe heye bê ola ne îşê me bi Elî heye ne bi mêrê şevê heye. Ola ku îman pê re tune be heye bê. Xulase dê Ebdullah wexta diçe balê jê re dê filan kes te mêrê şevê dî çi kir bi me. Qene ha re balê jê re bibêje pê de rica parî pê de bizare belkî yardima me bike em Elî bikujin. Çawa jê re divê divê qêrîn jê diçe û baz dibe. Diçe devê xwe dike nigê Hezretê Elî, divê Hezretê Elî jê re divê bibêje, ya meriv derdê te çi ye, divê derdê min pir mezin e. Derdê te çi ye, divê tu bi me re bibî heval, em Elî bikujin, tu çi bixwazî ez ê bidim te. Hezretê Elî divê kafir, Elî ez im. Wexta ku divê kafir Elî ez im, divê ji tirsa divê dixeriqe. Êdin kole jî tê li ser termê wî û. Hez ew Ebdullah jî ku bû Hezretî Ebdullah de Musilman bû ew jî tê ser termê wî. Qederkî dîne mêze dikin hişya tê serê wî wek pisîkê çavê xwe nîvçe dike yê bireve. Hezretî Elî dibê şûr lê dixe wî dike du perçe û li ba dikeve ser kolê apê xwe yê Hezretî Ebbas. Dibê li apê min selam ke destî rabinîsim. Ji apê min re bêje. Ez ne ew meriv im ku li binê siyê dara li serê reya rakevim vezelim û kafirê werim min di xew de bikujin. Piştê Xwedê min kiriye memûr û dondil û zilfeqar daye min. Ti mexlûq nikare qarşê min bibe. Serbest bin bira qet'îyen bi qandê mîsqale zere mekevin etra min û miraqa min bira li ba wan çê nebe. Ziyaretiya Hezretî Elî dikin ew Ebdullah jî dibê ya Elî bi ezemeta Xwedê kim ez îşev diçim pîreka xwe sebiyê xwe ji Mekkê hev tînim dîrek diçim Medînê ba Pêxember eleyhîsselam nava kafira de deqekî namînim. Hezretî Elî dibê ji wan ku zemanê xelas dibe. Wexta ku Hezretî Elî ji hundirê bajara Medîna Minewere ji ba Pêxember eleyhîsselam ku derdikeve îkincî wehî tê. Yanî ew Hezretî Elî hev nabînin. Dîsa wehî Hezretî Cebraîl tîne Xwedan Teala jê re gotiye ya Muhammed eleyhîsselam tu Hezretî Fadlê kurê Hezretî Ebbasê kur apê xwe û bi tevê hezar heb pehlewanê Îslamê di îmdada Elî de bişîne şerê Resulxul pir zor e. Evan eskera re jî di rê de ne. Feqet haya wan Hezretî Elî ji hebû dû ew zane Hezretî Elî li pêşiya wan e feqet Hezretî Elî nizane ku ew li pey be. Hezretî Elî dibê qederkî diçe dibê bala xwe dike ji para wek dûmanê dibê du dûman dibê li pey tênê. Dibê di rampakî de ye din bi diyar dikeve disekine dibê bala xwe dike hatin yek Hezretî Abdullah ye yek jî navê Hezretî Umer e ew jî sehabiyê Pêxember eleyhîsselam in bi bayê re dibê diçûn. Hezretî Elî kurê Ebû Talib û bi tevê van sehabiyê kîram Hezretî Fadlê kurê apê wî dibê li wê derê dest bi ziyaretiya Ebû Dû kirin. Wexta ku dibê li wê derê tebî melûm toplantîkî li cîkî hebe deng ku dikeve Ebû Dû wisa deng zêde dibe. Dibê bala xwe danekê evê diran ji derva qiral e dêmek evê erebê pê ra jî kolî wî ye. Ê diran ji derva ji kolê xwe ra dibê ara serê wan tamama jê ke dibê li vir dira me îstîrheta me dibê xira dikin. Dibê bala xwe da yekî evê ereb ji wê derda wisa bû qêrîn siwarê hespê xwe bû şûrê xwe kişand û hat dibê li dora wan çû hat. Dibê evana di ziyaretiya hev û dinê dane hetanî Hezretî Elî dibê lê hayî bû dibê ku viya 32 heb pehlewanê îslamê şehîd xistiye. Kîja diçêkê û dibê şehîd dikeve. Divê Hezretî Elî divê li ba dikeve damara Haşemî wî digire wextê nare lê dadixe dibê şûrî wî destî dikeve. Li ber sekine dibê kafir were îmanê dike nake dibe serka pût û senema nakim. Hezretî Elî dibê şûr lê dixe dibê wî hespî tev dike diqet. Bala xwe dikê dibê vê diran ji derva ji erdê rabû xwe vê ser pişta hespê li ser Hezretî Elî kir qêrîn û gazî. Goya meriv. Teqe merhemet nedikir dibê te wî kolê min wî êsîrê dibê te da ber şûra kuşt îja ji ber destê min ku diarê. Xulase dibê wexta ku hat pehlewanekî îslamê melûm fedla şehîdiyê pir mezin e Hezretî Elî nexwestiye ku bibe sebebê misilmana. Dibê hinkiyê din xwe dibe radikin dibê 50 heb dê eviya ji wan şehîd dixîne. Hezretî Elî tekrar dibê damara Haşemiyê wî digire û nare lê dadixe şûrî wî nakeve yalniz dibê destî wî berjêr dibin. Hezretî Elî kelîma tewhîdê lê tekrar dike dibe ez terka pût û senema nakim. Hezretî Elî biya xwe digire davêje erdê dibê viya bi zincîra ji ma girê din. Bara xwe danê devê miafê vebû ew pîrek jondirê miafê derket şûr avête miafê ser pişta hespê qetan siwarê hespê bû dibê hat gazî kir ji Hezretî Elî re got ya însan got te çawa merhemet dikir te wî xortê teze Ku hêna bi miradê xwe şa nebûbû tewî da ber şûra tîje ji destê min ku diarî. Ê ku pîrek bû ji wê der dihat, melûm, kesê ku hare were kuştin şehîd e û bimîne xazî ye, sehabiyê din xwestin ku ew xwe bidine pêş. Heftê heft bê ev pîrek ji wan şehîd xist. Hezretî Elî dibê wê jî êsîr girt, çawa kelîma tewhîdê lê tekrar kir dibê pêra kelîma tewhîdê anî, misilman bû. Hezretî Elî dibê jê sewal kir. Go evê bi te ra kî ye? Dibê go navê wî Casq e. Kurê apê min e, hem de xwestiyê min e. Hezretî Elî dibê lê li va kes bi zencîla girêdaye Casq. Go Casq, go lebê. Go Casq, ti êsîr î, ti dibînî. Ez bi ezameta Xwedê kim, ti ne îmanê zina li ber çavê te sehabîkî me'er bikim hê serê te jê kim. Wî jî go Eşhedû en la îlahe îllallah we eşhedû enne seyyîdena Muhammeden Resûlallah. Hezretî Elî jê ra got, Casq tê ku de arî? Goya şêrê Xwedê, ez diçime Yemenê, şerê Re'sulğûl. Hezretî Elî goya Casq, Walla em jî dibê diçine Yemenê şerê Re'sulğûl. Ji ena pê de divê navê te Casq nine, navê te Zuheyb. Hezretî Elî dibê ya Zuheyb dibê lebê, dibê de siwarên em bi rê kevin. Dibê ya şêrê Xwedê, dey hezar pehlewanê min dibê ji para me. Ev ê diranjder va dibû. Dibê bala xwe dinekê serê siwariya derket dibê ev ê diranjder va ku navê wî Zuheyd e, pehlewan ser ra tune. Ne şûr wek şûrî dirêj heye ne rim wek rima wî. Ku ne Elî be şûn girtin jê re tune. Dibê ev ya baz de pêşiya eskera û li eskera dike qêrîn dibê tamama peya dike dibê tamamî li berê dikevine merasimê. Gazî wan dike, dibê ez ena tişkî ji we re bêm hûn ê tev li pey min tekrar bikin. Ev ê ku neke, dibê ez bi ezameta Xwedê kim, dibê ez ê perçê wî di ber şûra bidim. Qumandanî gazî dike, dibê ya Casq, tu tiştê emrê ku teblîxê me bikî, dibê em mecbûr in emrê te bînin cî, tu qiralê me yî. Dibê temamî bêjin Eşhedû en la îlahe îllallah we eşhedû enne seyîdena Heq Muhemmeden Resûlallah. Dibê temamî li pey tekrar dikin. Dibê ev çi bû? Min got dibê wela em nizanin. Dibê ev ya Muhammed eleyhîsselam pêxemberkî no ra bîye li bajara Medînê dînekî no ye, me dev ji pût û sanama dibê berda. Em ê herin ser wî dînê mibarek. Win qebûl dikin nakin temama dibêjin piştê ku te qebûl kiriye bi devê me çawa hat gotin qelbê me tesdîq kir. Qumandanê li ba dikeve jê ra dibêje ya Casq ez heyret dimînim ji te ra dibê ku çawa ji ser ada xwe hatî xwarê. Yalnız şibe ji te ra çênebe ku di qelbê me da şibheye ye. Şibe tine feqet ez heyret dimînim ji te ra ku çawa ji te ra ada xwe hatî xwarê. Dibê ev Zuheydê diran ji derva li ba dikeve serî qumandanê xwe dijê ra dibê ez pehlewankî çawan im. Yanî el qarşilixa çiqa hezar pehlewan heme dibê wela ti qarşilixa 50,000 pehlewan yanî meriv te ewle ye ku tu rabî tê tê temamî mehû bikî. Dibê ev ezemeta Xwedê kim 50 hezarê wek min jî tiviyê ku siwar e Hespê wî ne wek hespa û şûrê di dev li pişta wî ye. 50 hezarê wek min jî hebin eviya bikeve navê temama di binê şûra derbas bike. Ji xwe belkî ro derbas nebe. Hezretî Elî dibê emir dike û dide pêşewan û dibê vana bi rê dikevin. Qederkî diçin dibê bala xwe dinê kalokî extiyar dibê bi rê de bi serê dondila Hezretî Elî girt goya şêrê Xwedê eskerê Îslamê birçî bîye ez dixwazim tu emir bidî ez ê ziyafet bidim. Hezretî Elî dibê emir dike esker peya dibin nabînin ku çawa sifrê zîv û zêr li meydanê dikevin temamî firaqê wan ji zêr û zîv in. Teamê ku li ser firaqan e dibê ti sehabîkî dibê di riyê erdê de nedîbû. Dibê vana dest bi wî sifrê xwe dikin û mexlûq xizmetçî jî nabînin. Hema ew xwe mêze dikin sifrê û li erdê dikeve. Wexta zikê xwe dijdînin dibê bi rê dikevin dibê Hezretî Fadlê kurê apê Hezretî Elî jê re dibê. Ya Elî dibê ez heyret mam ji wî kaloyê re. Ew kalo dibê wî tiştê go wê teklîfê kir em peya bûn dibê vî hîkmetê mezin dibê eqlê min sekinî. Min meriv nedî ku çawa sifre danîn meydanê. Dibê ya Fadil dibê hîkmet mebîne dibê ez layê apê te me dibê. Şerê min yalnız dibê bi însana bi tenê re nine. Hem bi însana hem de dibê bi cina re dibê ez herb dikim. Tu vî kaloyê dibînî dibê belê dê bi ezameta Xwedê kim. Wisa kalokî ye ku li ser dînê xwe yê berê ku dinya temamî rabe dîsa terka dînê berê nedikir. Bi hîdayeta Xwedê bi eva Zilfeqar dê wan temama anî îmanê. Eger min ena yardim jê bixwesta yê 100,000 cinî bi min re bişiyanda. Feqet bê emrê pêxember em nikarin çûçikî jî xwe re bikin. Dibê vana ku diçin qederkî bi emrê Heq Teala sê şev û sê ro dibê av li wan diqede. Hespingiya way bîn dikin dibê fîrînê hespa ye. Pehlîwan dibê ji tîna lêvê temama dibê terikî bû. Dibê Hezretî Elî li ba ket ser baba Emer goya Emerî binî Umrî te dinya xwandê bostekî ji ber lingê te nefiltiye di van topraxa de av tine dibê goya şêrê Xwedê. Di van nêza di cîkî de bîr heye ema nizanim av tê de heye tine dûr e nêz e nayêşê min. Belkî min hezar car jî avayî xwariye. Hezretî Elî jî re dibê de di sê geh bavêje dibê seyîtiyayî bike. Ew ji wan diqelibe dibê bala xwe danekê ku telpekê ewr yanî bi qandê hindik bi qandê ku ew ê ew telpê ewr were ser wan û texma wan bibesî. Ji rohelatê wan de dibê derket û bayê lê xistê anî texma wan. Û ewr tijî bû dibê emrê Heq Teala baran hat xwarê. Hespa jî zikê xwe ji dan û pehlewana jî. Avê xwarin sê şev û sê royê Baba Emer qediya Baba Emer nat. Dibê Hezretî Elî rabû dibê li ba ket ser Hezretî Ebdullah goya Ebdullah ku tu nebî kesê Baba Emer bibîne tu ne ez ê kî li pey bişînim. Tu hevalê wî tu wî dayîn bi hevû dû re diçin. Dibê Hezretî Ebdullah jî diçe sê şev û sê roj wî jî diqede. Bala xwe didekê sê şeva ku şeş şev û şeş rojê Umerî binî Umrî diqede ku sê şev û sê rojê ê paşîn jî dê bala xwe dê destê hev ya di nav destê hev de ne û dikenin û ji wê de tên. Hezretê Elî dibê gazî wan dike dibê ka werine mehkemê dibê ez ê cezakî pir mezin bidim we. Min we şiyanda avê dibê hûn çûne dibê li kêfê digerin. Dibê ya şêrê Xwedê tu îfadeyê me bigire tu çi ceza didî me bide me. Dibê ya Emerî binî Emrî tu pêşiyê çû ka tu bibêje îfade te çi bû. Dibê ya şêrê Xwedê bîra ku ez êm ez çawa çûm der çûm rast çûm ser wê bîrê. Ez çûme ser wê bîrê dibê qederkî min li ser wê bîrê av xwar ku ez ê rabim dêm bala xwedayekî qiralekî bi xandê 100 heb jî pehlewan pê re dibê hatine ba min. Dibê çawa selam da dibê ji me got pêxember Hezretê Elî ye û kêfa wan baş e dibê min got mala te nekeve. Eskerî îslamê tev çû hîlakê meşk tune ne em di meşka de avê ji wan re bidin. Dibê min dî ema li ber min pabûn û hişk milê min girtin. Ji ma got dosto lê Elî neyarê min e tîja ku diarî. Min girtin û min girê dan li keysa revê hiştine. Dibê min birin ya şêrê Xwedê min bi singê konê va girê dan bira îja Abdullah îfadê xwe bide. Ev bi singê konê va bû wî min hat vekir bira îja ew bêje. Hezretî Abdullah dibê ya şêrê Xwedê bîra ku Umer dibêje şey Umer dibê dibê ez jî çûm rast ser çûm ser wê bîrê min jî av xwar. Ez ji xwe dişirmîşbûm dê min got ecêba êviya ku da çûbe. E di wê dişirmîşbûnê da me dewsa bîrê pir bilind e. Jêr û jora wî nizm e. Tu nebê kafira ji dûr da min dîye. Min mêze kir qîrîne çarme dorê ewî qotê dengê însanan ew tên. Feqet ji min xwanê nabin. Dibê min mêze kir îman bi Xwedê anî keysa revê hiştine. Çarmedor însan in. Dibê min da pêşiya xwe qûmê dibê top kir kir wek mezelkî cil milê xwe qelaş ser çav mavê xwe penc kir û ez sekinîm digirîm. Min bala xwe daye dibê eynen ew qiralê ku ena Umerî binî Umrî dibê dibê hate ba min dibê ji ma goya merif çi bîye derdê te xêr e? Dibê min goya qiral wela hê Elî di vira derbas bû birê min kuşt heviya mezelê birê min e û bi tûnen devê me bir û çû. Û ez pir min şerpeze bûme ez ê ka îja ku diharim. Wexta dê Musa got dibê ji me got de îja were me jî eskerkî Elî êsîr girtiye ti jî were întîqama birê xwe jî bistîne. Ya şêrê Xwedê dibê min birin bala Xwedayê Umerî binî Umrî bi singê konê ve bi zincîla girê dane. Wexta min çav vera wî da dibê min darekî ji wê der helanî û min danî Hezretî Umer. Lê diximê kê ku eynî ji Qîrîn ji kezeba wî diçe. Caran ji ma çav dike, bi desta îşaret dike, ez ey jî îşaret dikim, ez dibêm qey îmkan nabe. Min lê xistê hetanî êvarê dibê zarîna wî yek li erde yek li asîman e. Min du ro lê xistêkê roja siya şeva siya dibê ew qumandan emir da dibê gobra nobetçiyê din li balê ranezê. Nobetçî ji xwe neviya. Eviya kînga ebe î dara bikuje. Ya şêrê Xwedê wela tev raketin û em keysê anîn min zincîra vekir û em wê hatin. Dibê Emerî binî Emrî wê wextê dibê paşê xwe bilind dike dibê ya şêrê Xwedê eger tu înan nakî ka li canê mêze ke bi qandê serê derziyê eger ji ber derbê Hezretî Ebdullah filitiye dizanim ku wî min kuşt min dikir nedikir nedisekinî. Dibê destwarên em bikişin. Xulase dibê dikişin digêne dora bajara Yemenê. Digêne ber bajara Yemenê. Dibê Hezretî Elî dibê ya Baba Emer ca Turkî li bajara Yemenê xe tu çi di bajara Yemenê de dibînî? Ê wehya siya ji pêxember re tê dibê ya Muhammed ti bi tevê tamamî qewm û pîrekê Medînê di îmdada Elî re harin şerê Resûlxûl pir zor e. Pêxember eleyhîsselam û bi tamamî pîreka jî hatine ew jî di rê de ne. Dibê Baba Emer ji ji ber wan hûnda dibe di topraxê Yemenê de neyê din dibê diçe Nav Yemenê bala xwe dike bexşekî pir xweş e. Tu çi team bibêjî di hundirî bexşê de mewcûd e. Divê diçe ber bexşe, divê li ser bexşe hinkî dora bexşe diçe tê dê bala xwe dê bexşevan li nav e. Divê xwe kiriye kalekî extiyar. Gazî dike dê bexşevan ji hinkî team bîne ji me dê bexşevan hinkî team dibe jê re bexşevan lê mêze dike jê re dê pût û sana mişte razî bin. Tu pişta xwe alî min de kî dê meriv çiqas ji çavê te ditirse. Divê Umerî binî Umrî zor dide şîîra, dest bi şîîra dike, divê eqlê wî kafirê disekine, bexşevan. Bexşevan baz dide, bexşe jî yê qumandan e. Xwe digîne qumandan, divê qumandan e, pût û senema kim. Şairkî hatiye ber bexşê me, wexta ku şîîra dixweyîne bilbil nasekinin ser dara, tev tên ser milî datînin. Divê evî kafirê qumandan emir dike, divê tara ji min re îbîne were. Divê viya diçe Hezretî. Umer divê ez nikarim piyatî werim. Min hilgire. Divê viya dikeve bin çengê wî wî hildigire dibe ber derî kafir qumandan dibê di qesrê de di pajê de dibê temaşe dikir. Wexta ku viya li ber. Derî peya bû li ser pişta kafir û bi bastomê xwe ku bi rê ket dest bi şîra kir heta bi diyar ket dibê qumandanê din herbê ji bîr kiribû. Qumandan dibê li berê sekinî goya kal, ev pût û senama kim hinkî herbeka me ya hindik e, way avê ku xwedayê me ji me re dibên eskerê Mihemediya gihîşte topraxê me, hat sînorê me. Şerê me netîce rokî du ro be. Ji em ê temama binê şûr de derbas kin, piştê derbaskirina wan ez te bernadim heta mirinê. Wê wextê dibê Baba Emer li ba dikeve li ser qumandan dibê Mihemedî kîjan e lo, dibê Mihemedî ji xelqê Medînê ne. Kuro dibê ew Mihemedî ew Elî nine dibê xweyê şûrê dirçatal dibê bi wan re bû. A temam dibê ew e. Mal neke dibê lê ena 500 pehlewan bi min re be dibê ez lêxmekê Bikevme nava wan dibê nahêlim dibê şixin xweyîna wan bi bi topraxê we bibe. Dibê qumandan jê ra dibê kal tu ji îşê herbê fehm dikî dibê dest bi bavê sîlehşorîtiyê dike. Çiqasa sîlehşorîtî di dinyayê de heye dibê eqlê qumandan disekine. Qumandan dibê gazî dikeve navê kurî Luqab e, pehlewankî pir birincî ye. Gazî Luqab dike bi tevê 500 heb pehlîwanî va. Dibê ez ê ena îşê bidime te. Tê harî dibê tê soz bidî dibê ku tê xweyna wan neylî bigê topraxê me dibê ku tu yeterkî tu emir bike. Xulase dibê qederkî wan dibe avê ku evana li rohelat in berê wan de roava. Qederkî dibê wan pir digerîne dibê din xewa temama tê dibê li wê derê dikevine hundirê çadira Baba Emer jê re îskele çêkirine li ser pişta Miînê, Miîna Kehêl û dibê singê xwe daye serê goya ku ew mêreyê bikeve. Nikare, extiyar e. Vana dibê li wê derê peya dibin, dibê dikevine îstîrehetê, dibê liqab li ba dikeve, dibê kal, Baba Emer dibê çi ye? Dibê kal ku tu soz bidî tu şiyar bî ez ê rakevim. Ku tu şiyar nemînî ez pût û senama kim îhtîbara min bi kesê nayê li balê razim. Baba Emer ji ra dibê rakeve ji xwe min te ez bi we re hatime mihafiz oleraq ku ez Midehfa we bikim divê. Serbest ve rakeve. Liqab divê ku radikeve bi tûnên eskera pêşiyê serê liqab jê dike. Serê 15 20 hebê wan ê seç seçme dikeve navê serê wan jê dike û çima bi hevûdû nahsin. Dibe qîrînê wan siwarê keîla dibin û dine pey Baba Emer. Wey we'd be ku tozayî jî eltînin. Divê gazî dikin divê lo kal divê heta ena tu nikaribû tu ser pişta hesibê divê tu direcifî tu diketî xwarê. Em diketin binê milê te. Ev keîlê gerdengaz ku ew ê navê wan dikin biqetin, di binê me de dûmana te el nabe we'd be ku toza yeltî. Bava Emer dibê tûr davêje tekra dibê li ba dikeve tê ba eskerê Îslamê bala xwe dê qîrînê sebiya ye, pîreka ye, Pêxember eleyhîsselam bi tevê temamî xelqê Medînê jî gihîştîne wan. Baba Emer dibê diçe ba pêxember dibê pêxember dibê Baba Emer dibê lebê dibê Baba Emer wehî ji min re hatiye ku Zübeyrê kurê me tam hê sax e. Em ena hicûmê nava eskerê wan bikin dibê ew ê ji kafir li heft heb nobetçî dibê li berê ne ew ê serî wî jê kin. Tu karî bi havilkî beriya çûndina me ku em ê hicûmê nava wan bikin dibê tu harê bikevî nava wan tu bi hawakî bi fenkî dibê tu belkî tu Zübeyrê kurê me ta min bînî. Ez pir dibê miraqa dîtina yî dikim. Dibê Pêxember eleyhîsselam dibê emrê Baba Emer û Hezretî Ebdullah hevalî dike dibê vana birê dikevin û berê xwe din bajara Yemenê. Yek di serê Yemenê re tê yek di binê Yemenê re hev û dû nabînin. Xulase dibê Baba Emer diçe rastê Hezretî Zubeyr tê ku di nava postê devê de ye feqet ferq nake ku sax e. Yanî wisa nefesa wî hindik bîye. Ku nêzî wî be jî divê meriv nizane ku nefesa wî dişewitê. Divê bala xwe dêkê heft heb nobetçî li berê ne. Nobetçî ji Baba Emer re divên kal xwe dûr bide divê yasax e. Baba Emer divê dest bi şêra dike. Eqlê vana disekine. Ji re divên were. Wî dibine nava xwe divê tişmiş didine kê. Baba Emer ji wan re şêra dixweyne. Ber destê sibê divê temamê radikeve. Baba Emer serê her heftayî jê dike şûr davêje. Postê devê dibê Hezretî Zubeyr jê derdixe bîye ev qasa. Çokî wî yê bimbarek û sigê wî yê bimbarek va dibê keliyan e. Hema wî dest ser destê xwe baz de. Baz de dibê qiyamekî ye dikeve pêşeyê dê bala xwe dê entîne yek li pêşiya wî. Ê dene barê Baba Emer sivik e dibê şipara xwe digînê bala xwe dê kê Hezretî Ebdullah hevalê wî ye barekî wisa li pişta wî ye ya Rebî. Ji re dibê kuro ew çiye tane dibê wala ez çûme ketime pûtxana Resixo dibê min xwedayê wî diziyê. Kuro maleke te xwedayî te şewanê dibê wellahî ez çûm dibê min nobetçî jî fetisan dondir da bû qîjîna şeytan şeytan bû be'rîna wî gazî kir eyb eyb em got kafir dixwazî di qalkê xwe da bimîne dixwazî nemîne wala ez way dibim. Wala min aniye ba pêxember bira pêxember jî bibîne. Xwedayê ku me re bidize çi keramet jê çêbibe. Evana dê bi re dikevin diçine ba pêxember eleyhîsselam dibê pêxember bi avê de dixweyne li Hezretî Zubeyr dike nigê Hezretî Zubeyr tên berdane. Dibê ya Zubeyr êşa te ucûda te çawa ye dibê ya Resûlallah ez bi ezemeta Xwedê kim û navê te kim bi qandê mîsqalê zerre herçî ku êş di ucûd û bedena min de tune. Ez ucûda min dibê wek mifriqe. Wê wextê dibê Hezretî Pêxember li ba dikeve ser Hezretî Ebdullah dibê Ebdullah dibê lebê dibê ew barê ku te anîbû çi çi bû dibê ya Resûlallah. Dibê welleh Xwedayê Resûlxûl bû dibê ez jî geriyam hewiya min a dibê ketim pûtxanê min nobetçî wî kuşt û min pût Xwedayê wî yê mezin dibê min girt aniya. Hingî dibê lanetê lê dibarîn temamî zêr e. Temamî axût û almas te. Lanet tê dibe temamî sehabîya pîreka dibe lê tîne. Resûlxûl serê sibê ye bi rê dikeve diçe pûtxaneyê ku bi xwedayê xwe bişêwire. Mêze dike xwedayî dizîne, birine. Li defa warê dixe û eskerê misilmana û eskerê yemenîya dibe li ber hevûdû dibe du sef û datîne hevûdû. Ê dibe ya Rebbî! Divê wisa kêfa Pêxember eleyhî selam dihat ji evê diranjderva re. Yanî meriv wexta ku dikete nava esker firq nedikir nava wî Hezretî Elî. Ku wekî tofanê bû. Wî xwe dabû alîkî Hezretî Elî dibê xwe dabû alîkî. Kurê Resûlxûl dibê qumandan olaraq bû. Ordî qumandanî bû. Dibê kurê Resûlxûl mêze kir got la wela derdê evê diranjderva û derdê evê şûrê di çetel derdê vana nayê kişandin. Em bi vana nikarin. Resûlxûl hê ji bajara Yemenê derneketiye. Em vana bi xafil nekin, îmkana ku em bi vana karibin tune. Divê wexta îstîrhetê de ê îslamê li ba ketin kona, evana jî ku ê li ba kevin çadira, li ba kevine bajara Yemenê. Goya ku ew ê nanê xwe bixwin, divê vî kafirê emrê esker kir ku li ba kevin. Em ê kelîma wan a tewhîdê bînin û ber bi wan baz bin. Bajon hespê xwe bikevine nava çadirê wan ew cihê ji kêfa serserxot û pêxwas bazin pêşiya me hema kî kete ber we lêxin serî jê kir. Dibê vana ku wisa dikin dikevine nava çadira û kelîma tewhîdê tîn melûm kêfa sehabîya pir tê dibê sehabî baz didin evê ku ji binê konê derdikeve van kafira lê dixine dibê wan şehîd dixînin Hezretî Elî dibê li ser limêja nîvroyê bû deng li diran ji derva kir. Dibê wexta ku diran ji derva heta ku siwar bû. 400 heb ji eskerê Îslamê şehîd ketin. Ku siwar bû divê heta ku vana ji nava kona derxist 700 hebê wan geber kir. Û danîne hev û dû divê ew kurê Resûlxûl ketine ber hev û dû divê Resûlxûl ji wê de siwar bû dihat. Divê lê xistê kurê Resûlxûl geber kir. Ku kurê Resûlxûl geber kir divê wisa qîrîn ji Resûlxûl çû ku dinya dikir vehişkiya. Xwestiya wî jî ku domamayî bû divê li pey bû. Dibê xwestiya wî daîm dibê pismamê xwe teqîb dikir û ev kafirê Resûl dibê ji jî hate Zeydê diran ji derva. Dibê Hezretî Elî jî li perê dûr bû. Dibê dî ku Resûl hat dibê ji wê derva wekî brûskê li nava esker xist û ew jî ber bi Resûl hat. Dibê hetanî gihîştê Zeyd jî şehîd ket, xwestiya jî şehîd ket. Kafir lê xistê her dê şehîd xist. Hezretî Elî dibê ji haletê wan re usa dilê wî şewitî, damara Haşemî wî girt ku wextê kir qêrîn, eskerê Resûl dibê ji sedî ji sedî dibê siyê wî ziravê wan teqiyan. Hefteyê wî dibê pêxstûrî li wan ket û gêrî reviyan. Yanî evê ku pir bi xwe ewle bûn, pêxisûrî li wan ket û reviyan. Û evê ku ziravê wan a normal bû divê ziravê temama divê teqiya geber bûn. Divê ku wexta li kafir kir qîrîn divê kafir li lêl va ket got ya Elî meriv van qîrîn û van qerebalixa ancax bi ser sebiya da bike. Ez ne mêrêk ew qîrînê me tu bi ser min da dikî qîrîn. Wek pêlê deheb behra. Behra dibe ku tu bara nava hev û dû bidî, pêlê wî ser Hezretî Elî re diqelabtin, ê Hezretî Elî ser re diqelabtin. Dibe ne eskerê Îslamê wan dî, Ne evê van kafira ku çûbin bajêr wan temaşe dikirin, ew qad didîtin ku qûme Kerbelaya dûman ew li hev û dû diçewtê. Li ber lingê hespê wan dibê wek boxaza xûn dixelşî. Ew ro li hev û dinê xistin dibê hetanî êvarê ne bi şûr û ne bi kemenda ku peya dibûn radihîştin hev û dû kirin nekirin mexlûqê ku havil bi yekê bike tune. Ew kafir dibê li ba ket bajara xwe ya Yemenê, Hezretî Elî jî dibê li ba ket Pêxember eleyhîsselam û ew sehabiyê mayî ku revîne çûne mixarê, ketine mixarê. Pêxember li benda Hezretî Elî ye ku xebera kuştina Resûlxûl jê re be. Hezretî Elî çû, Pêxember dibê ji re goya Elî şerê Resûlxûl çawa ye? Goya Resûlallah tu agayê pê yî, wela kafir zor e. Dibê goya Elî çiqasa ku tengayî li pêşiya merva hebin îlle fireyî jî hene. Tu kêf bike emrê Rebbê me ewa pê ye, îmtîhane ye îlle mervê bibîne. Roya duduya dibê li hev xistin hetanî nîvroyê dibê li ser hespa li hev xistin, dibê ji nîvroyê bi şûnda kemenda li hev rahiştin hev quwetê hetanî esirkî tekrar siwarê hespa bûn şûra danîn hevûdu. Dibê kafir wisa Hezretê Elî xafil kir, şûr li serê bimbarek xist, mifriqê serî wî şikiya, dibê çar pêşî serê bimbarek qelişî. Damarê çav hatin birandin, dibê pêşiya xwe nedidî. Dondilê wî revand. Wek Hezretê Elî ew li rohelat bin dondilê wî bi roava de revand. Dondil pir bezabî ye. Bi hespê bera pey dondilê de dibê dondilê wî revand. Dondil çû xwe jê qelab tekrar li ba ket. Yanî ku dîrek biçiya ba Pêxember eleyhîsselamê kafir li pey biçe ji li nava wan diqelibî. Ê gerçe ku kafir biçiya Resûlxûl bûya hezar Resûlxûl û hezar Elî jî dîsa nikaribûne bi Pêxember. Feqet Pêxember kafira nedikuşt. Kê bikuşta yê biçiya cinetê. Emrê kuştinê jê re tune bûye. Divê dondil ku xwe ji ber kafir honda dike û vîraj distîne tekrar diçe ba Pêxember divê Pêxember eleyhîsselam di hundirê mixarê de li ser limêjê bû dibê dua dikir. Dibê li ser duayê bû dibê şêrîn ji di hundilê çû dibê qêrîn li sehabiya da xist got Elî birîndar e yî bînin. Dibê sehabiyê kîram çûn milî girtin dibê wî anîn. Dibê xwend bi serî de dibê destê xwe li serê wî yê bimbarek xist û lê kir qêrîn dibê Hezretî Elî li ser çoka sekinî dibê goya Elî bînayê te çawa ne goya Resûlallah ez bi xwe dakim. Yanî bînayê min ê bînayê min ê ena yanî bi ro min çiqa didî ena şev e hukmê êvarê dibe daha zêdetir dibînim. Bînayê min de ew qasa tûj bûne. Dibe ya Elî emrê Rebbê me son e, sibê ye. Çiqasa dibe li pêşiya însan dibe tengayî hebin. Îlle dibê firayî jiyane heta îro dibê te tengayê de dibê te wextê derbas kir. Înşallah dibê tu ji îro pê de tê firayê derbas kî. Dibe serê sibê ji kafir tirêqê Hezretî Elî hatiye kuştin şehîd ketiye. Dibê ji xwe serbest bû li hundir raza vezelandî bû li nava qewmê xwe. Dibê ew xwe mêze kir damara Haşemî wî girte girtiye û nare dadixe û dike qîrîn. Dibê vana li Resûlxû li ba ketin ku xweyê şûrê di çetal waya hat. Nehatiye kuştin dîsa hat. Dibê Resûlxû dîsa siwar dibe û Hezretî Elî li hev dixin heta nîvroyê. Dibê mêze dike qîrîn dibê ji Zilfeqar çû û gazî kir got medet ya Elî. Denkî ji xeybê de hat, şingînî jî ji Zilfeqar çû. Daîm dibê medet ya Elî. Divê Hezretî Elî wê wextê divê ser piştê hespa bi kemenda rahiştibûn hebû. Divê Hezretî Elî dest avête Zilfeqar, divê kafirî jî dest avête şûrê xwe û mertal pê re da berê. Hezretî Elî divê wexta ku şûr Zilfeqar weşandekê mertalê wî bû di qet. Li ostî ket tevê hespî wî de kir di qet. Pozê Zilfeqar divê wexta ku li erdê ket ne wek qanalê avê daha zêdetir. Erdê qelişan û serê dondilê berda nav bajara Yemenê. Esker wisa pir e, yanî meriv nikare bêje mîs heddê eskerî çiqasa ye. Wisa pir bîye ji hed derbiye. Dibê ku wexta dike qîrîn dike gazî dibê van eskera gazî dikin dibê ya Elî tu bi xwedayê xwe kî tu çi dixwazî wek te wek te. Hezretê Elî dibê wek min nine dibê wek xwedayê min e. Wek me win bikin dibê winê Xwedan Teala Eze we Celle Xwedayê şev û rojê ye, ê ku me ji tinebûnê aniye hebûnê, dîsa me bibe xweyê roja qiyametê cennet û cehnemê ye û pêxemberî wî elçî Muhammed Eleyhîsselam e. Hûn vana bi devê xwe bên bi qelbê xwe jî tesdîq bikin, hûn ê ji min bifiltin, em ê bibin birê hev. Ê ku nebêje û tesdîq neke dibê mala wî xirab o. Qiyameta wî dibê îro ye. Temamî dibê li wê derê kelîma tewhîdê tîn misilman dibin. Pêxember eleyhîsselam dibê diçe nava wan, daxilê bajara Yemenê dibe. Camîya teşkîlê camîya dibê ji wan re dide gotin, çê dikin. Zibeyrê kurê meta xwe ji Qral Oleraq di nava wan de tayîn dike û eskerê îslamê hiltînin berê xwe didine bajara Medîna Munawer. Gelî birayê Îslamê ji vir dera bi şûnda cenga me xelas bû, Xwedan Teala Ezze we Celle me temamî ummeta Pêxember me efû mexfûret bike, bi emelê me me re nede kirin, bi fedl û îhsan û kerema xwe me re bide kirin. Me roja qiyametê destê me ji dosta, ji ewliyaya, ji enbiyaya nede qetandin, me di benê beyreqa Pêxember Sallallahu Teala Aleyhi we Selem de 100,000 car selat û selamê Xwedê li ser bin me bide heşirkirin.